Salih Muhammed şeş sal in li ser doşegê ye. Felc bûye. Xelkê Kobanê ye. Ji sala 2014 ve li Hewlêrê dimîne. Dema ku li ser kar bûye rastî bûyerekê hatiye û ew roj ev roj halê wî ev halê xerab e. Kesek tune ye alîkariya wî bike. Kurekî wî heye. Navê wî Rêbaz e. Di malê de tenê ew kur kar dike. Lê tiştekî qezenc nake. Sibê heta êvarê kar dike. Hûn zanin çiqasî qezenc dike? Mehê 100,000 dînarên Iraqî yanî derdora 65, 66 dolarên Amerîkî mehekê. Ne UN, ne jî UNHCR, ne jî tu rêkxistineke din ya penaberan. Kesekî heta niha alîkariya wî nekiriye. Programeke UN heye, jê re dibêjin iadet tewtîn yanî koçberan dibin welatê sêyem. Lê nebûye şansê Salih û gelek kesên din yên weke wî. Şeş sal e nexweşê îflîce û kurê wî yê 13 salî malê li şûna wî bi rê ve dibe. Salih xelkê bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ye û ji sala 2014 ve li Hewlêrê dimîne. Di dema li ser kar ew rastî rûdanekî hat û ji wî demî ve ji piyan ketiye û kurê wî Rêbaz karê malê bi 100,000 dînarên mehane bi rê ve dibe. Me bar hildigirtin di şîrketekê me bar radikirin. Ez rabûme ser mistewdeyê jû û ez hatime xwarê. Amûd feqerî şikest, niqa'a şewkî dere bû. Salê 2016 19 mehê dehan bû. Ji wê çaxê de heya niha ez meşlûl im li erdê min. Wekû çareserî ji rewşa xwe û malbata xwe re ji destpêka îsal ve wî belgeyên xwe radestî UN kiriye. Belkû dubare neştecîbûn ji wan re derkevê ji bo dabînkirina siberoja zarokên xwe. Emin çûm baz Wezîrî Tenduristiyê Herêmî Kurdistan ew lo min ça kir in û çareseriya min lêrê niye. Dibe pêwîstî ji derveyî welat, derveyî Herêmî Kurdistan ew Iraq derkevime derve. Ev kîtab ku ew îmzeya Ew îmzeya Wezîrî Tenduristiyê Kurdistan erê. Baş e. Ev te da UN. Erê ew min da UN pêncî mehê yek. UN çi got? UN ji min re got ew xurfê bir xurfê şanzdan. Min re got ew em ê rêkin bo UNî am ew ê heya cewab didê me û heya niha bo heşt heyv heya nayî ti cewab lo min nehatî. Proseya dubare neştecîbûnê ji aliyê 13 welatan û bi hevkarî li gel UNHCR tê kirin ku salane ew welat daxwaza hejmareke penaberan dike. Li gora UNHCR ew hejmar tenê serê 1% ji penaberên hemû cîhanê li xwe digire. لا يحق للاجئ أن يطلب Ne ji mafê penabera ye ku daxwaza dubare niştecîbûnê bike. Lê Komîsyona Bilind ya Penaberan navan dide wan welatên ku daxwaza wergirtina penaberan dike ku gelek caran mercên wan zehmet in. Niha herî kêm 30 milyon penaber li tevahiya cîhanê hene û ji wê hejmarê tenê yek ji sedî ji tevahiya neteweyan dibe. Em niha di giftugoyan li gel wan welatan de ne ji bo ku hejmara wergirtina penaberan zêdetir bike, ji ber ku em dizanin yek ji sedî gelekî kêm e. Û sebaret bi kesên ku UN çavpêkeftin li gel wan kiriye û hatine wergirtin ji bo dubare niştecîbûnê, gelek caran demeke dirêj dixwe û sedem jî ne em in, belku ew rûtîna wan welata ye ku wî penaberî werbigirin. Herêma Kurdistanê nêzîkî 250,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê li xwe digire. Niha ne tenê Salih û malbata xwe belgeyên xwe pêşkêşî UNHCR kirine. Niha bi sedan malbat li bende dubare neştecîbûnê ne, belku bi vî awayî jiyana wan were guhertin. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.